Mamosta Osman ji cem te de ez ê dest pê bikim. PYD dibêje ku şoreşek rakiriye ji 10 salan ve sala 2012 ve baş e di destpêkê de. Em karin bibêjin ev wekû nav lê kirin, wekû pênase ev şoreş e yan na? Eger şoreş be li dijî kê PYD ev şoreş rakiriye? Spas ji te re û ji temaşevanê te re. Spas bi te jî. Arkê ji temaşevanê Arkê re. Evaya PYD û em bên PKK ne PYD bi rêkeftineke îstixbaratî hat kete hundirê Sûrî rola xwe bilîzê li berjewendiya nîzam bi îtîfaq bi Îranê re bi rejîmê re ji bo dijî şoreşa Sûrî, şoreşa ku xelkê şiarê wê rakiribû Sewret el-Hurriye wel Kerame ew sewra ku derkete kolana xelkê Sûrî ne Daîş hebû, ne Nisra hebû, ne ne kesî xerab tê hebû, miletê Sûrî ji bin bilata derket, dawa azadiyê kir, dawa kerametê kir, dawa însaniyeta xwe di hundirê Sûrî de kir. Rejîmeke xeddar e, rejîmeke xerab e, rejîmeke mucrim e. Nas kir ku cîhetekê kanê alîkariya wê bike li miqabilî ne tiştekî, li miqabilî peran bê, li miqabilî hema rêkeftineke wanî bê yanî arzan bê anîn xistine Sûrî. Îcar wan nav li xwe kirî şoreşa Tîrmehê, nizam şoreşa Rojava ew ji xwe re bi kêfa xwe ne ji xwe re navan li xwe dikin yanî hezar navî wan heye. Ev şoreşa dijê kê re bûye? Me fêm nekir eva 10 15 sal e eva ji ku eva şoreşa çêkirine mesûlekî wan, berpirsiyarekî wan, kesekî wan rojekê me pirsî ji wan a. Wextekê em di hundir de bûn me ji mesûlê wan pirsî. Ev şoreşa we rakirî li dijî kê? Ev şoreşa rabû li dijî îrada miletê Sûrî û li dijî îrada miletê Kurd ji wê ku qediya wî dûmanekê li ser çêkin di hundirî Sûrî de, va qediya miletê Kurd di hundirî Sûrî de bikine fitnakê di orta Ereb û Kurdan de, ino partiya Kurdî hê, wî vê xelk pê re, wî vê çekdarê xwe hene, wî vê nizam çi îmkaniyetê xwe hene, sîleh di destê wan de ye, li hêla rejîmê disekine, tiştekî aşkere û tiştekî ney ney veşartî yanî camêran di hundirê Helebê de haciz danîbûn, di hundirî menatiqê Ereban de haciz danîbûn ji berê de yanî li pêş muxaberatan û li pêş dewletê û li pêş eskerê dewletê bi rêkeftinekê hatin ketin hundirê Sûrî ji bo ku dijmantiya miletê Sûrî bikin û ji bo ku qediya Kurdî li hundirê Sûrî de ji beravêtî bikin sûretêkî xerab xelkê Sûrî ku Kurd dijminê me bûn, dijminê vê şoreşa me bûn, dijminê îrada me bûn. Ev lîska rejîmê bû û ew jî ji va lîska re di her wextê de, di her demê de, li her erdê hazir in. Belê. Baş e mamosta Osman. Yanî her şoreşek dema ku mirov behsa şoreşekê dike, bêguman armancên wê hene û destkeftiyên wê hene û sedemên ku pê ew şoreş re bûye. Yanî van her sê xalan wekû sedem, encam û destkeftiyên ku PYD nav lê dike şoreşa nozdehê Tîrmehê. Mucezatên wê, destkeftiyên wê çi bûn di çarçoveya deh salan de? Baş e wek te gotî yanî ma em jî dibêjin û xelkê me tev zanê. Baş ev şoreşa li didî kê re bû û armanca wê çi bû? Çi dixwast biheqîne û li kîjan deverê? Tişt ji wan re vekirî bû. Ji wan re vekirî bû. Hemû tişt ji wan re vekirî ye. Hatin ketine mentiqa kurdî. Kurd wan nas wana zanîbû ku Kurd hadê nakin ji wan re, qismekî Kurdan heye, maalesef yanî tê nagê di siyaseta wan, tê nagê di pîlanê wan. Dest pê kirin ji menatiqê Kurdî de xelkê Kurd birin kirine esker cem xwe û xûna wan kirine xistine bazaran û û û tedhiyat Kurdan dan ji ber vê partiyê ve a ku pkk ser îştiraf dike yanî tiştek tune navê xwe PYD û nîzam YPK û nîzam çi pkk yanî. Ji xwe re anîn bi kar anîn ji mesalihê xwe ji berjewendiyê PKK'ê re ji bo ku îstîqlal bikin vî erdî û vî xelkî û sefeqatan lêxin. A sefeqatan e yanî va partiya a sefeqatan e. Tu armanc tu ji min dipirsiye çi armanca wan hebû? Tu armanc li pêşiya wan tune heger heye bira derkevin bibêjin yanî. Bibêjin wela me xwest em sînorekî biparêzin di filan derê re di filan derê re ya Baş e mamosta Osman. Heqekî kiribû. 25 dezgê xwe çê kirine, 25 nav li xwe kirine, yek navê Kurdî tê tune ye. Tu armanc li pêş wan tune. Ila armanca wan ku vê xûna Kurdan ji xwe re têxin bazaran û îstîfadê jê bibînin. Dixwazin tu ji me re bi kurtî behs bikî ka ziyanên vê şoreşa ku nav lê tê kirin nozdehê Tîrmehê çi ziyan gihande doza Kurdî, civaka Kurdî, em bêjin tevgera siyasî, ev kar û zêdegavî û binpêkirinên ku encam dane. Çi ziyan gihande gihande Rojavayê Kurdistanê? Ma ji xwe ev şoreşa Tîrmehê ku nav lê kirine şoreşa Tîrmehê ye, şoreşa Temûzê ye û hetanî niha jî xuya nekirine ku va şoreşa armanca xwe çi ye û li dijî kê ye. Lê merî tê digê qenaetekê yanî netaicê wê, encamê wê yanî ku va şoreşê ku ew dibêjin li dijî îrada miletê Sûrî û û û azadiya miletê Sûrî bi şiklekî am û li didî îrada miletê Kurd û hereka Kurdî di dirê Sûrî de ev hereka silmî, ev hereka hane yanî wetanî ku şêst heftê sala xebatê dike, kar dike, nasnama xwe gihandî gelek cî ye, gelek erd e, bi xelkê naskirin dayiye, mafê miletê Kurd tiştekî rast e, tiştekî heq e û têkilî xwe bi miletê Sûrî re ava kiribûn. Qismekî baş ji miletê Sûrî û xaseten ku piştî şoreşê dest pê kir, me nas kir yanî teweciha şoreşa Sûrî yanî tîcahî Kurdan gelekî îcabî ye. Û rejîmê jî nas kiribû yanî ku mileteke rabî dawa azadî dike hemû kesê Sûrî re ji hemû bingehê ew ê mukewinatê Sûrî re. Fe mêrikan hatin Va şoreşa xwe çêkirin li dijî miletê Sûrî û reda miletê Sûrî û li dijî hiqûqê Kurdan ku kanibin dûmanekê li ser çêkin ku fitnakê çêkin, rîsalake, namake nexweş bidine xelkê Sûrî ku Kurd înfîsalî ne, ku Kurd karekî xerab dikin, ku Kurd li pişta rejîmê sekinî ne. Eva tiştekî gelekî muhim e di hundirî Sûrî de. Yanî di plana xwe de bi ser keftin Mamoste Osman. Plana ku danîne ji bo Rojavayê Kurdistanê ev dijmantiya afirandina dijmantiyê di navbera pêkhateyên Kurd û Ereb gelên her du gelan de bi ser ketin gelo? Bi tekîd yanî îla hetanî hedekî yanî namake nexweş dana miletê Sûrî, teşwîşek li ser meselê çêkirin. Lê bi ser jî nakevin, bi netîcê bi ser nakevin lê eno heqîqet daîmen dimîne heqîqet. Bi rêka encûmanê, bi rêka kesê serbixwe, bi rêka kesê rewşenbîrê Kurd li Sûrî, bi rêka kesê wetenî yanî îtîsal qut nebû miletê Sûrî re. Gihîşte hedekî ku wan nas kir yanî ev e pkk ye, ev ne îrada Kurdan e, îrada pkk ye. Û tiştekî din î muhim yanî tiştê hanî xeterî xeter bîtir li ser Qediya me di hundirî Sûrî de çar pênc menatiqê mê Kurdî hene, wed'ekî me yî taybetî heye. Kurd dîn ne li ser hev in, ne li ser di deverekê de ne. Rabûn herba xwe û Tirkî jî neqle cem me kirin. Rojava yanî Kurdistana Sûrî, Rojava menatiqê mê Kurdî di hundirî Sûrî de ji xwe re kirine bingehek û kanibin ji xwe re sîraekî bi Tirkî re vekin û ev jî tiştê hanî heyî xeterî mezin li ser me bû. Careke din jî yanî wed'ê Kurdistana Sûrî, wed'ê Kurdê Sûrî tehemûl nake ku pkk were sîraekî, herbekê di hundirî Sûrî de bi Tirkî re bike. Dewleteke 900 kîlometre hidûdê xwe li ser Sûrî ye, dewleteke bi hêz e, dewleteke bi eleqat e, dewleteke di NATO de eva sal e, 12 sal e min xwe şexsiye nebîstî ku wana karek di hundirî Tirkî de kirî, karê xwe kirine, tiştê ku li ber wan kirine, tiştek me nebîstî ku kirine. Ya li Kurdistana Iraqê kirine, şer kirine bi Partiyê Kurdan re, bi hikûmeta îqlîm re, ya jî ya jî li Sûrî di hundirî Sûrî de dixwazin şerê Tirkî bikin. Miletê me jî vî barî nikanê tehmûl ke. Miletê me miletekî biçûk e, miletekî bê îmkaniyet e, bê sîleh e, bê tiştek e. Hatine vê fitnê dikine ku Tirkî her derbase mentîqa bike bê, her derbase deverekê bê, jê îşgala derkevin, jê tehcîr çê bibe, jê alem baz de di bin zirûfê herbê de ku va miletê Kurd li ser erdê xwe nemîne yanî, nemîne, nemîne yanî Kurd nemane li Sûriyê yanî di du para Kurdan derketine, para din jî qey ka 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 pîlanek didî wan e din kafî ne ku milet hemî derxin yanî. Belê mamoste. Mamoste Esman Milo endamê Polîtbûriya. Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partê gelek spas ji bo beşdarbûna we.